Biroy heskê têlî, Ibrahîm Paşayê pêşewa, Bilingê Celaliyan, Kirê Celaliyan, Heskîzade Ibrahîm, biro, biroyê çargirçik. Belê, gelek navên wî hene. Yek ji siyasetmedar, şervan û fermandarê Doza Azadiya Kurdistanê bû, ji Êla Celaliyan e. Di dema Şêx Saîd serî hildide, biro jî tevlî wî dibe. Bi têkçûna serhildanê berê xwe de çiyayê agirî. Êlên Hesenan û Celaliyan ji bo serhildanê ji nû ve birêxistin dike. Di 28 kewçera 1927 de Kurd ji nû ve serhildanekê dikin ku xwîbûn jî alîkariyê didêke. Xwîbûn Ehsan Nûrî Paşa dişîne cem biro ji bo alîkarî û serokatiyê. Şervanên Kurd komara agiriyê dadmezrînin, Ibrahîm Paşa dibe Serokwezîr. Lawên biroyê heskê têlî, Emer, Dawit, İlhamî û birayên wî Ehmed û Eyyûb jî di nava şervanan dane. Şerên giran rû didin. İran, Yekîtiya Komara Sovyetê û Brîtanya jî li cem Tirkiyeyê cî digirin. Diya biro têlî xanima agiriyê, birayên wî, zarokên wî şehîd dikevin. Serhildan têk diçe. Biro xwe dispêre nav Kurdên Rojhilatê. Li wir bi alîkariya Kurdên Rojhilatê li devedora Makoyê sala 1931 de li dijî artêşa Îranê şerên gerîlayî û carna jî sengerî li dar dixin. Şervanên Kurd fermandarê artêşa Îranê Kelb Elî Xan Nexşîwan dikujin. Ji Kurdan piranî sivîl, jin û zarokên xwe ji komkujiya Tirkiyeyê filitan dibûn û dixwestin xwe bispêrin Kurdên Rojhilatê. Gelek kes jiyana xwe ji dest didin. Li gel ferzendebek, biroyê heskê têlî jî şehîd dikeve.